Li Dêrîkê Dîrika Hemko du dêrîk hene. Dîrika Çiyayê Mazî li Bakurê Kurdistanê ye, Dîrika Hemko jî li Rojavayê Kurdistanê ye. Li cem me yanî li Dîrika Hemko gotineke pêşiyan heye. Çi dibêjin? Ava mezin bisekine jî filan kes nasekine. Mebesta wan ji ava mezin çemê Dicle ye. Ava mezin bisekine, qaçaxcî nasekirin. Qaçaxcî dest ji karê xwe bernadin. Çi li Kurdistanê bin, çi li Efrîqya bin, çi li Amerîka Latinî bin, çi jî li Rojhilata Navîn bin yanî wiha ye li Ewropa jî dev ji karê xwe bernadin. Her dem soz didin, sozên gelekî xweş didin. Xelkê ku wê wan bi selametî bigihînin Ewropa dibêjin xema xema we tune be. Em we weke melîkan, weke Prensan digihînine Ewropa lê 90% gotinên qaçaxciyan rast dernakevin. Hûn ji vê jî ji min bibihîsin. Ez ê behsa çîroka qaçaxciyekî bikim. Li Almanya qaçaxciyekî di dema ku dixwest ji sînorê Polanda 29 koçberên Sûriyê bibe Almanya polîs pê dihesin. Didine pey otombîla wî lê ew qaçaxcî li otombîla polîsan dide û tê girtin. Baş bû, koçber bi selametî rizgar dibin û tenê birînên hinekan sivik bûne. Kesê qaçaxcî hatiye girtin û bi sûcê qaçaxcîtiya mirovan û reva ji ber polîsan tê mehkemekirin. Vê carê fend û hîlebaziya qaçaxçiyekî Almanyayê ser neket. Ku dixwest 29 koçberên Sûriyê bigihîne cihê daxwazkirî. Temenê qaçaxçî 51 sal e. Koçberên Sûrî li paş vana xwe siwar kiribûn, dema xwest ji ber polîs bireve, li ser rê werdigere û li otomobîleke polîs dide û hemû tên desteserkirin. Gemeinsam haben Landespolizeibeamten und Polîsên herêmê û polîsên federalî karîn qaçaxçiyan desteser bikin. 29 koçber li paş vanê bûn. 13 zilam, şeş jin û 10 zarok in. Befanden sich 29 Migranten. Şofêrê vanê ji polîsên Almanyayê re gotibû ev kes Filistînî ne, lê jê bawer nekirin û goman kirin ew jî Sûrî bin. Navê şofêr nehatiye eşkerekirin, bi qaçaxçîtiya koçberan û rûbirûbûn û reva ji ber polîs hatiye tometbarkirin. Gihiştina vê xelkê bi saxî macize bû, xelkeke zêde bûn, egera xeniqîna hemûyan di nav de hebû. Berpirsên Almanyayê goman dikin koçberên Sûrî bi rêya welatên Balkanê xwe gihandibin Almanyayê. Berpirsên Almanyayê eşkere kirin ku wan tenê di çileya îsal de 32,362 daxwaziyên mafê penaberiyê tomar kirine ku ji amarên kanûna 2022 9% zêde bûne. Piraniya wan jî welatiyên Sûrî ne ku 9112 yên wan daxwaza mafê penaxwaziyê kirine.